Babetê serekî di nav civatên awarên Kurdên Êzdî de, behsê koçkirina welatên Ewropî ye. Hind ji wan gileyê ji rewşa jiyana xwe dikin û metirsiyê li ser paşeroja xwe dibînin. Hezara dora me ereb e. Ereb hawîrdorî me ereb e. Wê meselen me ev ne cara berê me ev tirs dîye û ne cara diduyê û ne cara sê ev ev 74 ferman bi serê me hatîne. Ê haka nuhan vegeriyane wir jî her dîsanekê de a ereb li dorê ne û tiştek nîne a dîsa nexweş e û li vê derê me me nadarînî haka min vegeriyane wê derê wê çilo kin. Hind ji Kurdên Êzdî metirsiya wê yekê heye ku şînwarên hizra DAIŞ li ser hindek pêkhatên devera wan bimînin, lewma diçine dervey welatî. Îro û xîtaba tundrewî ke li mintiqê de tê peydakirin, xelkê Êzîdî tirsê ke dîsanê tiştek çêbû ke tecawuzeke mezintir li ser wan bête kirin û ke mafekî wan ney berçave jî ke mafê wan î mirovayetî. Koçkirina Kurdên Êzdî bo welatên Ewropî metirsiyê li ser paşeroja ayînê Êzdî peyda diket. Çunkî warê serekî yê ayînî Başûrê Kurdistanê ye û dîrkeftina wan dê ziyan hebît. Metirsiyeke geleke mezin e li ser Êzdiyatiyê bi xwe bi xwe wekû ayîn. Ji ber ku berî çend sal e welatê Tirkiye û Sûriye ji Êzdiya hat be valakirin lê ew metirsiye nebû. Belê metirsiya here mezin ser Êzdiya heye ku Kurdistan jî ji vî pêkhatê herê giring vala bibit. Ji ber ku cihên pîrozên Êzdiya, Perestgeha Laliş, Civata Ruhanî, Mîr, Babê Şêx hemû li vê derê ne. Li gorî hind amarên nefermî, rojane pitir ji 200 kesên Kurdên Êzdî berev welatên Ewropî koç dikin, her çend ku rastî astengên rêkê dibin û ta niha zêdetirî 15 kesan di rêkê de giyanê xwe ji dest dayne. Berî 11 heyvan pitiriya Kurdên Êzdî warên xwe bi cih hêlan û bûne aware. Çaverê dihate kirin ku piştî kontrolkirina deverên wan ev koçkirine pêçewane bît û bizivirine ser warên xwe. Lê koçkirinê berev Ewropa serhilda û ev e ji haletan derbas bûye û bûye diyarde. Eyûb Nisrî Rûdaw, Kempa Êsyan.